بدوي غمگینی خوزا و کردواری لسر قاغذ و دیوارین سپیتی نخیس کرن. خشتا پێنووسە هونەرمەندێکی جوانی قامشلۆ لەڤردبە ڤەدەنگ سیمایên ڕوودا و بوویەرên دەڤەرێ تێ نیشاندان. ڕۆدەر ئیبراهیم خۆرتەکی باژارێ قامشلۆیە 34 ساڵیە. ji biçûkanî ve dirsimîne. Ev 18 salin wî ev pîşe hilbijartiye. Tiliyên wî jî ji çêkirina tabloyên xweşik neqirmîne. Ez tabloa xêz dikim ekter şî yani ez dixwazim nematê xwe yê Kurdî, folklorê xwe yê Kurdî yani ez raheta xwe bihtir ez tê re dibînim. Li kolaneke hejar ya Qamişlo hesker û fêrxwazên nîgarkêşiyê perwerde dike. Wî beramber pereke kêm bi sedan şagird fêrkirine. Gul genim umûm van nûhatiyan ji şer û qerbalaxiya kolana siyasî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dûr dixîne. أول لوحة رسمينه مع إنه هي إنه نقلكي أو متطور مقاوم وقت يعني بشكل قلكي مراخوار إنه شغلي أسبوع كده أسبوع مراخوار اللوحة مع إنه هي مبتدئة. رودر پشتی کو شاگردان بۆ ئۆغر دکە نایە واتەیە کۆکاری وی بداوی دەبە ئەو دیسا ڕووپەلەکە نوڤە دکە بە حەزاران تابلۆ هەم ji بۆ فرۆتنê هەم وەک دیاری و هەم ji بۆ بەشداریە di pêşengehan de çêkirine. Herçende li ber dilê wî pir delalîne û giran buhane lê ji bo debara jiyana xwe ew neçare wan bifroşe. Her tabloyek çend dimijmêran bi terdixwe û ferqa cudahiya havîn û zivistanî heye? gelkî heye mamosta niha yê zêyatî yani weke tablokê goz xêz bikim nifsa rojê de xelas dikim havînê bes ema distanî sêr û çar û pênc û dinyar tûbeta zû ziwan nabe. Tabloya bi qelema risas çi qeysî bi terdixwe? Hewaya saeteke. Maî heye, xeşebî heye, zêyatî heye, akirlîk heye, fehm heye, guwaş heye. Gişa zane? Yani nayê xwestin me ro gişî zane be? Gişa jî zanim heta şewatê jî dişoxlim, serteb jî şewatê jî dişoxlim dirismênim. Roder xewna te çi? Maradê ji dervê Rojava jî bişarkim ez daxwaziyam ya xewna min û ez folklorê xwe yê Kurdî bidime xuyakirin hemû cîhanê. Tiştê herî şêrîn li ber dilê te gite rismandî çi? Ewel resma got min resmandî mamosta ti hayata xwe de. Ekter şî ewce min gelkî bi qedir û qîmet e heta niha jî hêlce min e. Xewnên Roder di vê odayê de namînin. Ew dixwaze li derveya welat jî beşdariyê di pêşengehan de bike. Ku ev yek daniye pêşiya çavê xwe û baş ji bo wê kar dike. Vivian Fettah, Rûda û Qamişlo.